Denge gel, denge Kurdistaniye. جنابندان و چانا راتوی دنگی گلدن باشکودارین جایی رو 17 جوتمه 2024 پنجشنبه بروکسل ساعت 9 لامده ده. hemen üçün serisi ve peşkeş bikenden de mazadiye reber apoya. Civanan Rekho Forte, Jibo Azadiye Reber Abdullah Öcalan, Meşiyan Endamın Tevgera Civanen Şoreşger Teçeşe, Le Fransa Bajare Rekho Forte. Jibo protesto kina pergala kırkene u işkenceli İmraliye Meşiyan. Girsiye kule peşiya posta khane Rekho Forte kombu ve duruşmayan, hatta bişare derya Rekho Forte Meşiyan u miting kirin. Peşti rezgirtini riser nave Teçeşe, Hoker Botan, Akı ve Udiyarker Kureber Apo. Netice pergala kırkene ya İmraliye li berxwedî de. Divê gelê Kurd bi taybetî ciwan ji bo azadiya fîzîkî ya rêbera polê her qada jiyanê têkoşînê bikin divê herkes ji bo azadiya rêbertî tevlî çalakiyan bibe. Çalakî bi duruşmayan bidawî bû. Li Strasbourgê jinan çalakiya Trêjên Rojê li darxistin li Ewropayê çalakî û kampanyayên di çarçoya pêngava ji Abdullah Öcalan re azadî ji pirsgirêkira Kurd re çarêseriya siyasî dewam dike. Lê jî li Fransa bajarê Strasbourgê di çarçoya kampanya Trêjên Rojê de çalakî hat kirin. Çalakî û pêşengtiya komîna jinê ya zînê û navên de civaka Kurda Demokratîk de ketem hate kirin. Li çalakiyê de berdevka komîna jinê ya zînê Rojna Çewrik axivê got weke jinên Kurd heta azadiya rêbertî were mîsogerkirine bi têkoşînê bikin. Pêngava ji Abdullah Öcalan re azadî ji pirsgirêkira Kurd re çarêseriya siyasî ve bêkêjiya serkeftinê. Piş re hevsevkê Deketeme Sidar Ahmet Akıvi u got go çilu çarmen tu agay ji rêbera pon nayê standin ev nayê qebûl kirin û divê gelê Kurd û dostên wan li welat û dervê welat çalakiyên xwe mezin û dijwartir bikin. Mustafa Karasu got Türkiye li derveyî hevsengiyê. Endamê konserê vebera KCK Mustafa Karasu di beşasiye min yên xandinê xwe de got ku Tirkiye nikare riya enerjiyê ya G20 asteng bike hêzeke xwe nîne ku li ber rabe şantajên wan bikêr nayîn. Karasu balkişan ser şerê İsrail û Hamasê jî û got ku çewsandina Hamasê û qirkirina Hizbullahê weke armancên İsrailê yên di demên nêz de dihatin zanîn. Piştî êrişa Hamasê ya li dijî İsrailê û zêdetir 1000 kesî hate kuştin û gelek cihûy dîl girtin İsrailê ev êriş weke fersendek dîrokî bikaranî encam jî tê zanîn. Lê ya balkêş helwesta Erdoğan û ekîba wê ye. Erdoğan û ekîba wê rê li ber Hamasê vekirin ku êrişî İsrailê bike û xwestin peymana İbrahîmî ya enerjiyê ya dinabera Ereban û İsrailê de sabûte bikin. Ser neketin û Tirkiye ketiye pozisyoneke bêçareseriyê. Karasu destşan kir ku desthilatdariya AKP, MHP dîsa jî polîtikaya qirkirina gelê Kurd dimeşîne û dixwaze encamê bi dest bixe. Tirkiye bi vê siyasetê ketine bin kontrola hêzên hegemon û hemû çavkaniyên aborî tunekirine. Şerê qirêjî li dijî tevgera azadiya Kurd û gelê Kurd Tirkiye her ku diçe dikeve rewşeke girantir. Vê siyasetê Tirkiye li derveyî hevsengiya rûşrata navîn de hiştiye. Tirkiye êdî ne di nava îttifaka Amerîka, Yekîtiya Avrupa û İsrailê de İran jî ve siyaseta xwe ya li hemberî wê biguherîne. İran, Irak, Husînî û Hamas bi îttifak jî bin bandora İranê ve li herêmê lawaz bibe. Tirkiye yani Erdoğan û ekîba wî mahkûmê wenda kirinê ne. Şantajên wan jî bi kêrî tiştekî nayîn. Yekaneriya ku Tirkiye ewle bibe girêdayî demokratîk bûn û çareserkirina pirsgirêka Kurd e. Eger pirsgirêka Kurd çareser bibe ji bo demokratîk bûnê gawan bavêje wê bandora wê ya li siyasî aborî û çandî li ser gelên rûşlata navîn çê bike.
Venên rêbera Polîser pira derîn Semburgê hate dalqandin têkoşîna gelê Kurdiya ji bo azadiya rêbera Po dewam dike. Ciwanên Kurd duh li bajarê Swîsrê derîn Semburg ji bo balê bêkişînin ser pergala Qirkînê ya îmralî çalakî li darxistin. Endamê tevgera ciwanên Kurd li ser pira derîn Semburgin ya Baselê venên rêbera Po dalqandin. Piştî wêne dalqandin ciwanan çalakî bi duruşmeya dawî kirin. Dayikên aştiyê banga mezinkirina berxwedanê kirin. Dayikên aştiyê ji Amed Wan, Elî, Mêrdîn, Colemêrg, Riha, Sêrt, İzmîr û Mêrsînê li bajarokên Tilqebînê ya girêdayî navçeya Silopya bi duruşmeyê li dijî şer Demildest aştî dest bi nobeta aştiyê kirin. Çalakiya dayikên aştiyê li pêşiya avaya Dem Partiya Tilqebînê li roja siyemîn de dewam dike. Dayikên aştiyê bi çepîk û delîliyan nobeta xwe didomînin û banga mezinkirina çalakê kirin. Jin ji aliyê dewlet û pergala baviksalarî ve têne kuştin. Platforma jinan a Platforma Kedû Demokrasiyê ya Wanê ji bo xwedî derketina zanîngeha 100. yılın Rojîn Kabayîş ku cenazeyê wê 18 roj piştî wendabûna wê hate dîtin çalakî kirin. Jinên ku li navên da bazarê ya Aydin Perihan kom bûn bi meşaleyan meşiyan. Polîsên dewlet Atirk girse dorpêç kirin lê jinan dorpêça polîsan şikandûn heta bi qada kentê meşiyan û daxuyaniyek dan. Li ser navê jinan endamê komîliya jinan a Star Zeynep Tektekin daxuyanî xwend û got welat bûye goristana jin û zarokan. Rojîn ji bo jiyaneke hîn baştir hate zanîngehê û li vî bajarê di 27 Êlûnê de wenda bû. Rojîn li perava kampûsê wenda bû. Ew ji weke Gulîstandok û Narîn hate wenda kirin. Li vî welatî jin bi hevkarî û îhmalkiriya dewletê têne kuştin. Zeynep Taktekin got ku parastina jinan ne mijareke ji kefa hêzên ewlehiyê re bêhêştin ji ber polîtikên bêcezahêştina gumanbaran pêşî li kuştina jinan nayê girtin. Kuştina jinan ne qeder e vê erdnîgariyê divê mafê jiyana jinan weke ya mêran hebe. Em ê pirsa çi bi Gulîstandok hatiye çi bi Rojîn Kabayîş hat bipirsin. Têkoşîna jinê bi ti awayî ranawaste. Çalakî bi duruşmeyan bidawî bû. Ji baroya Wanê derbarê Rojîn Kabayîş de daxuyanî hat dayîn. Baroya Wanê derbarê Rojîn Kabayîş de daxuyaniyek da û got ji roja ewil de em şopdarê dosyayê bûn. Pêwîrdarên yurdê dereng agahîdan malbatê. Ev ji bin pêkirina tenê yek e. Dozgeriyê ketin û têketinên zanîngehê nexist bin kontrolê de. Ji aliyê ewlehiyê de qelsiyên ciddî hebûn. Me ji dozgeriyê re got ev dosya jî wê bibe weke dosya Gulîstandok û lê wek her tim dozgeriyê em ji dervê dosyayê hiştin û bersivên wekê em tiştên pêwîst dikin dane me. Me weke baroya Wanê û saziyên civak li gel navên da jinê xwest pêvajoya tıbba adî bişopînin. Lê dozgeriyê nehişt em tevlî pêvajoya atêke bibin. Daxuyanî bi pirs û bersivan dawî bû. Jin ji bo Rojbê Kabayîş bêdeng meşiyan û gotin em ê kujerên wê bibînin. Rêveberên rêxistinên jinan tevlî beş Hevşaredarê Amedê berdevka meclisa jinê ya Dem Partî Halîdê Türkoğlu siyasetvan Gülten Kuşanak bi meşeke pêdeng bûyera Rojîn Kabayîş şermezar kirin. Meşa jinan heta mala şînê ya Abdurrahman Enç ali bağlarê dewam kir. Endamê komîliya jinê ya Rozayê Berfîn Polat li vir axivî got em dizanin ku polîtikayên bêcezahêştinê çawarê li ber van bûyeran ve dike. Li hemberî van polîtikayan ji bilî têkoşînê tiriyekê din nîne. Hevşaredara Wanê Neslihan Şeda jî axivî û ev peyam da. Ji ber ku em jin her tim li hedefa vê bir doziya zayen perestin. Em ê hesabê wan bipirsin ku ew ên bi van polîtikayên qirêj jinan hedef digirin û qetil dikin. Em soz didin malbata xwe heya ku ev bûyere zelal bibe wê tekoşîna me berdewam bike.
22 Haziranê bi destpêkirina operasyona îmhakirina leşkerî de li gundê Bilexşê ya Girêdayê navçeya Elê Kerçûbsê rewşa awarte hate ragihandin ketin û têketinê gund hatibû qedexekirin. Leşkerên têk di dorpêça 6 rojan de avêtin ser malan, gundiyan û 11 kes girtibûn milçavan de. Piştî îtiraza serdozgeriyê Komariya Elihê neh kesên ku dayîkên aştiyê Emine Kaya 54 salî, Nezete Bolek 58 salî û Sare Kaya 59 salî ji di nav de hatin girtin û şiyandin girtika Elihê tîpa me. Serdozgeriyê ji bo dayîkên aştiyê bi sûcdarkirina alîkariya rêxistinê kirine îddianame amade kir. Duyemîn dadgeha cezayê giraniya Elihê îddianame qebûl kir û doz vekir. Rûniştina ewil wê 24 Cotmehê de bê kirin li hat zanîn ku tevî ku avqaz demeke Kurd maye sê dayîkên aştiyê sürgûnê girtîgeha jinana Erzinganê kirine. Derket holê ku derbarê sürgûnê de ne malbat û ne ji parêzerên wan nehatine agahdar kirin. Girtiyê nexweş Sıdık Güler ê 84 salî şandin İskenderunê. Girtiyê nexweş Sıdık Güler 80 salî ye li girtîgeha Menemen tîpa rê dihate girtin. Li hemberî ku Sadık Güler girêdayê kursî ye û nikare bi tena serê xwe pêdiviyên xwe yên rojane pêk bîne ew şandin girtîgeha İskenderunê tîpa te. Sadık Güler li lîsteya nexweşên giran ya îhadê de cih digire û ji ber ceziyê müebbetê ku bi bahaneyên siyasî hatiye cezakirin ji sala 1994 ve rehîn tê girtin. Nexweşiyên Sadık Güler hipertansiyon, dîl û romantizmaya hestiyan pêre heye. İhade İskenderunê ji bo Sadık Güler di sala 2020 de ser li serdozgeriyê Komariya İskenderunê da û xwest ku wî sevkî nexweşxaneyê İskenderunê bikin. Piştî ku rapora ATK ku dibêje tu me tirsiya wê nîne ku li girtîgeheke ku revîr û bijîşkên wê heyî bimîne. Dane serlêdana îhade hatibû rêdkirin. Piştî 3 salan doh Sadık Güler şandin girtîgeha İskenderunê tîpa te. Önder bi Nasıroğlu re hevdîtin kir bingeha pêşmutabaqatê hatiye amade kirin. Endamê sendîkaya karkerên madenê yên serbixwe li navçeya Manîsa Soma di şîrketa madenê ya Fernasê de kar dikirin û ji ber endamtiya sendîkayê ji kar hatin derxistin. Karkeran li dijî vê kiryara neqanûnî dest bi çalakiyan kirin. Piştî demekê karkeran çalakiya xwe veguhestin Anqerê û di roja çardahan de li Parka Kurtuluşê dewam dike. Parlamenterê Dem Partiya Ömer Faruk Halûkî, Gülderen Varlı, Özgür Sakı, Gülcan Kaçmaz, Sait, Kamuran Tanhan û rêxistina Dem Partiya Anqereyê di tevaya şevê de li gel karkeran rûniştin. Di vê navberê de alîkarê Serokê Meclisê Sırrı Süreyya Önder têkildarê rewşa karkeran li meclisê bi Nasıroğlu re hevdîtin kir. Piştî hevdîtinê Önder çû parkê û bi karkeran re daxuyanî da ku ji destpêkê heta niha em li cem karkeran cih dikirin. Piştî hevdîtin min Nasıroğlu re birêz Nasıroğlu qebûl kir ku li herêma madenê bi karkeran re hevdîtinê bikin û vê kesekê mağdur nekin. Ev hevdîtina me jî veguheriye mutabaqateke li hevkirinê. Karkeran ji spasiya Sırrı Süreyya Önder kirin. Komele ekolojiya Wanê hate avakirin. Komele ekolojiya Wanê wan ekoder li navçeya Riya Armuşî hate vekirin. Têkildarî vekirina wan ekoder li avaya komelê daxuyaniyek hat dayîn. Nûnerên rêxistinên civakî û pêşeyî tevlî daxuyaniyê bûn. Hevseroka wan ekoderê Dilek Akdağ axivî û diyar kir ku armanca wan ew e ku xweza û ekosîstemê vebêjin û di vê mijarê de civakê bêhtir serwer bikin. Dilek Akdoğan got ku guherîna avhewayê tunekina daristanan qirêjkirina avê pirsgirêkên kurêwî dafirînin. Em di vê baweriyê de ne ku herkes û her sazê dikare di vê mijarê de sûdê bibe. Em ê pêvajiyên perwerdeya ekolojiya civakî pêş bixin. Em ê di serî de Wanê her qadê bi duruşma bila
dareke çandiye her welaty ke hebe şîn bikin. Her wa em tevlî xebatên ji bo parastina berhemên çandî û xwezayî jî bibin. Dilek Axda herî dawî wiha got em ê weke Komeleya Ekolojiya Wanê li dijî tevaya qirkirinên li Herêma Serhedê têkoşînê bikin. Arman Came ne tene parastina xwezayî ye, em dixwazin bibin parçeyeke xwezayê ta ku em bikaribin xwezayî biparêzin. Ji bo 11 bajaran bi koda zer hişyariya barana zêde hat kirin. Müdüriyeta Giştiya Meteorolojiyê rapora xwe yê têkilera rewşa hewayê ya îro weşand. Müdüriyetê ji bo 13 bajaran bi koda zer hişyarî da li gorî raporê wê li Erzurum, Qers, Meletî, Wan, Amed, Sêrt, Reha, İstanbul, Kocaeli, Ankara, Eskişehir, Nevşehir, Bolu, Düzce, Sinop, Zonguldak, Artvin, Samsun û Trabzonê baraneke zêde bibare têpayên ku germahî di navbera 6 û 12 pilayan de bikeve. Müdüriyetê gelên li van bajaran hişyarî kir û got dibe ku ji barana zêde lihî rabin bi risk bikevin, bagerên dijwar rabin, divê herkes bi tedbîr tev bigere. Belê gotan jemen û çên serî ve pêşkêş kirin ana xatirê we demiş.